Gotina Xwedê ji min re îro bi vî navî ye. Çima ez nikarim bi kûrahî Xweda nas bikim di jiyana xwe de? Çi ne ew tiştê ê ku di riya min de disekinin, navbera min û Xwedê de? Çi ne ew astengî ê ku nahêlin ez geş bibim hem di baweriya xwe de hem di têkiliya xwe bi Xwedê re? Çi ne ew dilbekî, ew ewaiq çi ne? Ew astengî çi ne ê ku di riya min de disekinin, nahêlin ku navbera min û Xwedê geş bibe? Çend yek di nav me de, çend yek di nav me de dibêjin, El mê dikim, ez gotina Xwedê dixwînim, ez têm civîna jî hazir dibim, ez ternîma dibêjim, ez didim çepka û ez lîlî dikim, wek gelekê ê ku ez di nav wa de me, ez her tiştî dikim, lê ez bi kûrahiya têkiliya xwe bi Xwedê re nahisim. Ez bi wê kûrahiya rastî a ku gerek di navbera min û Xwedê de bê ez pê nahisim. Çend yek di nav me de dibêjin vî tiştê hene. Gelo pirsgirêk ew e ji ber ku Xweda dûr e an jî pirsgirêk ew e inu tiştin hene li pêşiya min sekinîne, nahêlin ez nêzîk bibim û Xweda bi korahî di jiyana xwe de nas bikim. Bibîse bi min re gotina Xwedê di pirtûka Eşe'ya de beşa 54an, 59an bigore, ayeta yekê û dudiya gotina Xwedê çi dibêje? Xwedan dibêje, Vaye destên destê Xwedan ne kin e ku rizgar bike. Vaye destê Xwedan ne kin e ku rizgar bike, guhê wî ne giran e ku bibîse. Yanî Xweda dikarê rizgar jî bike û Xweda dibîse jî. Temam dike dibe ya ku hûn ji Xwedayê we veqetandine, çi ye? Ew tiştê ê ku me ji Xweda veqetandiye, neheqiyên we ne, gunehên we rûyê wî ji we veşart ku ew nebîse. Neheqiyên we, gunehên we, bi erebî dibe xetayakum asbahat fasila beynekum we beyne ilahikum. Xweda nayê guhertin. Gerek em vê ji bîr re nekin. Xweda nayê guhertin. Lê tecrûba me bi Xwedê re, naskirina me ji wî re tê guhertin. Lê çima ev tiştê henê çêdibe? Çima tecrûba me, naskirina me ji Xweda re tê guhertin? Ji bo çi ev tiştê henê çêdibe? Çima em dibînin ku naskirina me û têkiliya me bi Xwedê re tê guhertin? Xweda her tim heye. Ev tişt nayê guhertin. Xweda her tim heye. Em nikarin bêjin Xweda li her derê heye. Ev ne rast e. Xweda her tim heye. Her tiştê ku tê dîtin û nayê dîtin ew li ber çavê Xwedê ne. Dikarê bi vî tiştê hanê di Xweda bidê naskirin. Her tiştê yê ku tê dîtin û nayên dîtin ew li ber çavê Xwedê ne. Her tiştê ku hatiye xuliqandin, Xwedê xuliqandiye, nexwe li ber çavê wî ne. Ji ber vê ye em dibêjin Xweda her tim heye, lê astengiyên hene. Ew astengiyê hanê di hundirê me de ne. Ev astengiyê hanê me menع dikin ku em Xwedê bi kûrahî di jiyana xwe de nas bikin. Xwedê di baweriya me ya Încîlî de Xwedê di dilê mirovê bawermend de dimînê bi navgîniya Rihê xwe yê Pîroz. Wexta baweriya xwe, însan baweriya xwe bi Mesîh tînê, Rihê Pîroz tê dikevê dilê wî mirovî de. Ve Xwedê bi Rihê xwe yê Pîroz di dilê mirovê bawermend de dimînê. Lê têkiliya te, têkiliya te bi Xwedê re dibe ku tesîr bibe û ew jî bi sebeba çi? Ne bi sebeba ku Xwedê dûr dikeve, lê bi sebeba ku ew mirov dilê xwe digire. Dilê xwe li ber Xweda digire. Wexta ku Rihê Pîroz dikeve dilê te de, dema ku te wexta ket dilê te de, dema te bawerî anî, Rihê Pîroz di dilê te de ye. Tu çiqas sînor, hidûd, tu jê re fire bikî, ew ê li gor wî sînorê ku te jê re fire kiriye yê bişuxulê. Tu çiqasî jê re fire bikî, ew ê hew qeysî di heyata te de yê bişuxulê. Îcar pir mirov çi dikin? Na, wilo pir jê re teng dikin. Û hinek jî hene dibêjin de, Ya Xwedan, tu hat ket dilê min de, ser çava tu hatî. Lê bi kerema xwe li ser vî kursî rûne û ranebe. Ciyê te ev der tene ye. E herim ku, e çi bikim, çi nekim îşê te pê tune. Tu were sibê te li ser kursiyê xwe rûne, li vir be û bêdeng be. Tiştî nebêje. Muarada min neke, telîq neke ser tiştekî, tenê ser vî kursiyê hene rûniştî ku û ez ê heyata xwe li gor ku ez dixwazim ez ê derbas bikim. Ji ber vê ya têkiliya te, elaqeta te bi Xwedê re tesîr dibe, ne ji ber ku Xweda dûr dikevî, lê ji ber ku te dilê xwe teng kiriye. Te rê nedaye rihê Xweda yê ku di dilê te de ye ku bişuxile di heyata te de, te rê pêşiya wî girtiye. Sînor jê re veke. Bera Xweda bi rehetiya xwe di heyata te de bişuxile. Nehêle dilê te girtî bê. Çar astengî hene. Te menع dikin ku tu Xweda bi korahî di jiyana xwe de nas bikî. Ya yekem, guneheke ku te di dilê xwe de veşartiye. Dawid dibêje di Zebûra 66an de ayeta hijdan, Heger min gunehek di dilê xwe de veşart Xweda min nabîse. In raeytu îthmen fî qelbî la yestemi' liya er-Reb. Guneh te ji rizgariya te, te ji rizgariya xwe mehrûm nake. Lê guneh çi dike? Guneh têkiliya te bi Xweda re xera dike, disekinîne. A di diyan jî wexta ku têkiliya te bi Xweda re wilo sade bê, besît bê, seraser bê, sethî bê, ew kesê ê ku tê civînê, yanî têkiliya wî bi Xwedê re bes kiriye bi çi? Tenê hefte hefte tê civînê. Duayeke wilo bi lez dike, wek ew ê ku ser xwarinê rûdinê û pir birçî ye. Ya Xwedan pîroz bike, amîn. Kesekî ku têkiliya xwe bi Xwedê re tenê li vir sekinandiye. Hefte hefte tê civînekê hazir dibe, çend ternîmekê bi xwişk û birayên xwe re dibêje, dibîse û dibê Allahumma lekel hemd. Û radicê xwe û derê mala xwe. Duayekê wilo ser xwarinê dike, tiştek ku ket tengayiyekê te serê xwe radike jor, Me got, Xweda bi rihê xwe ket ku derê de? Ket dilê mirov de. Madem tu bawermend î, rihê Xweda ketiye dilê te de, di dilê te de dimîne, tu serê xwe çima ber bi jor ve radikî? Ev delîl e ser eno ev însanê henê hîn Xweda îxtîbar nekiriye di heyata xwe de. Kesin eleqeta xwe bi Xwedê re tenê wilo bes kirine. Tu civînekê hefte hefte, duayeke wilo bilez, ev karê hanê bi vî rengî nahêlê têkiliyeke Kûr tu bi Xweda re derbas bikî. Nahêlê tu bi korahî Xweda nas bikî. A sisiya jî, wexta ku dilê te bi dinyayê ve girêdayî bê. Dilê te bi dinyayê ve girêdayî bê. Nameya Yuhenna ya yekemîn beşa beşa di dî ayeta 15 dibê ji dinyayê hez mekin. Ji fikrê dinyayê hez mekin. Ji tiştê dinyayê de hez mekin. Wexta ku dilê te tije bê ji tiştên dinyayê, Yê dilê te nikarîbê tije bibe ji Xweda. Dilê te tijî ye bi tiştekî din. An ev an jî Xweda. An tiştê dinyayê an jî Xweda. Nehêle dilê te tije bê ji wan tiştê dinyayê. A çara jî wexta ku tu îtaetê nekî. Wexta ku tu dengê Xweda dibîsê lê tu îtaet nakî. Tu emrê Xweda Di jiyana xwe de bi cî nayêne. Mesîh dibêje, Ger tu ji min, ger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrê min bi cî bînin. Ev qeysî besît e. Ger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrê min bi cî bînin. Încîla Yuhenna beşa 14, ayeta 21ê Mesîh dibêje, Yê ku emrê min li ba wî ne û wan bi cî tînê, ew e yê ku ji min hez dike. Naxwe kî ye yê ku jê hez dike? Yê ku emrê Xweda dizanê û bi cî tînê, dibê ew e yê ku ji min hez dike. Û yê ku ji min hez dike, bav ji wî hez dike û ez jî ji wî hez dikim û ez xwe ji wî re didim xuyakirin. Uzhir lehu zatî. Naxwe Xweda bêtir xwe ji kê re didê xuyakirin, xwe bi kê didê naskirin? Ji wan kesê hanê re ê ku îtaeta wî dikin, xwe bi wan didê naskirin. Kesekî kesekî got ez pê nahesim ku Xweda di jiyana min de. Pê dihesim Xweda dûr e. Xweda dûrî min e. Jê pirs kirin gotinê de cara dawî kengî bû wexta ku te emrê Xweda bi cî anî? Cewab tune bû. Bersiv neda. Çima? Ji ber ku ew dizanê gelek cara Xwedê emrê xwe dayî wî na û ewî bi cî neaniye. Ji ber vê ya anê ew nikarê bi kûrahî Xweda nas bikê di jiyana xwe de. Carna jê pirsgirêk ne eno Xweda naaxifê, ne eno Xweda şorê nakê. Lê pirsgirêk ew a em bersiva emrê Xwedê nakin. Em bersiva daweta Xwedê nakin. Em emrê Xwedê û daxwaziya wî di jiyana xwe de bi cî nayên. Em dizanin çi ye, bes em nayên bi cî. Pirsgirêk, muşkile di vir de ye. Nivîskarekî mesîhî got, Têkiliya bi Xwedê re geş dibe bi îtaetê û zeîf dibe bi çi? Bi guhnedanê, bi îhmalê. Geş dibe wexta ku tu îtaeta wî dikî. Zeîf dibe wexta ku tu guh nadiyê de. Tu emrê wî îhmal dikî. Û te hege îro tu dixwazî di dilê xwe de dibêjî ez dixwazim Xweda bi kûrahî di jiyana xwe de îxtîbar bikim, ya reqem yek. Heger gunehek veşartî di dilê te de hebe, ji dilê xwe derxîne û têke nav destê Xwedê de û pê îtîraf bike. A di diyan jî wextekî di roja xwe de, heta li ew wextê henê piçûçik be, lê wextekî di roja xwe de veqetîne, ji dinyayê qut bibe, ji her tiştî qut bibe. Wê telefîna di nav destê xwe de bavêje, ji dinyayê qut bibe, ji her tiştî qut bibe û navbera te û Xwedê de pê re biaxive. Tiştek li ba te tune ye bibîse. Beya Xweda ev wextê hene ê te ye. Bibîse. Ka tu çi dixwazî bidî min. A sisiyan jî ew tiştê ê ku agirê di dilê te de vedimrînê, yanî dihêlê têkiliya navbera te û Xwedê de ew kelegerma di dilê te de ji aliyê Xwedê de tê tefandin, ew wî tiştê henî ji dilê xwe bavêjin. Heger mirovek bê ji dilê xwe derxîne, heger tiştek bê bavêje, heger ciyek bê xwe jê qut bike, ew tiştê ê ku dihêlê kelegerma dilê te de ji aliyê Xweda de tê vemirandin. A çara jî tiştê yekem, eşşey el ewwel, ê ku Xweda ji te re dibêje îtaeta wê bike. Tecîl neke, neavêje, îhmal neke. Tiştê yekem ê ku Xweda ji te dixwazî wê bike. Muşkilek navbera te û kesekî de heye. Tu rûnişt tu li wê dikî. Xwedê ji te re got, Tişt te şaş kir, here û û dilê wî xweş ke. Na ya Xudan ez nikarim. Kibriya a min, ez qebûl nakim, çê nabe. Şûna xwe bike. Tê wek xwe bibîne. Bes wexta ku Xweda ji te re bêje bê here dilê wî xweş ke û tu rajê xwe û tu herê dilê wî xweş kê, tê bi hesiyekê bistîne ku tu di heyata xwe de te nedîtiye. Tê ji nexweşiyan xelas bibê. Xwişk û birayê min ew însanê ê ku di dilê xwe de dihlînê û dihlînê, erê zilmîtî li te hat kirin, erê te êşek kişandin, erê milet gelekî zor û zilm li te kirin, lê wexta ku tu di dilê xwe de bihêlê û tu efû nekê, tu nexweş dikevê. Ew ê din hayî ji te tune. Lê wexta ku tu wê ji dilê xwe derxînî, wexta ku tu efû bikî, wexta tu emrê Xweda bi cî bînê di vê gotina hanê de tu vedihesê, tu ji wê nexweşiyê xelas dibê, tu aştiyê distînî. Reqem yek, tu tê guhertin berî ku ew bê guhertin, berî ku tesîr li wî bê, tesîra te ekîd yê li wî bê. Ekîd yê Xweda di riya te re nas bike, yê bibînê di vî karê hanê de. Erê tu êşiyayî, lê wexta ku tu emrê Xweda bi cî bînî ew êşeka hanê xweş dibe. Tehmik wê, tehmik wê xweştir ji êşekê çêdibe. Ji êşeka wexta ku tu emrê wî bi cî neyênî. Ji ber vê ya tiştê yekem Xweda ji te dixwazî îtaeta wê bike. Û anha jî ji xwe pirs ke. Ji nefsa xwe pirs ke. Ew astengiya rastî ya di navbera te û Xwedê de îro çi ye? Keseke, ciyeke, tişteke astengî, laiq, ê ku navbera te û Xwedê de ye îro ew çi ye? Yê bifikire navbera xwe û nefsa xwe de bi rastî, bi zelalî navbera xwe û nefsa xwe de pê bifikire. Ji bîr neke, Xwedê ti carî ne dûrî te ye. Xwedê ti carî ne dûrî te ye, pir ji te ve nêzîk e û her tim heye û ew dibîsê wexta ku tu ban wî bikê. Xweda ne dûr e û ne jî bêdeng e. Ji te ve nêzîk e û dengê te dibîsê. Lê ew li benda li benda wî dilê vekirî ye. Ew li benda wî dilê ku îtaeta wî dike da ku xwe bi wî bide naskirin. Ji bîr neke ku Kitêba Pîroz dibêjê, Xweda xwe ji wan mirovan re dide xuyakirin ê ku îtaeta wî dikin. Ê ku emrê min li ba wî hene û emrê min bi cî tînê, ew e yê ku ji min hez dike. Bav jî jê hez dike û ez jî jê hez dikim û ez xwe ji wî re didim xuyakirin, xwe bi wî didim naskirin. Ji ber vê ya bera dilê te vekirî bê û bera dilê te îtaeta gotina Xwedê bike, emrê Xweda bi cî bîne di jiyana xwe de, da ku Xweda xwe bi te bide naskirin û di jiyana xwe de tu bi korahî Xwedan Îsa Mesîh îxtîbar bikî û tu nas bikî. Were em ê pê bisekinin ku em Xwedayê xwe spas bikin. Em wî şikir bikin li ser ku her tim heye, li ser ku ne dûrî me ye, li ser ku dengê me dibîsê ne bêdeng e. Çavê xwe bire damrîne. Dilê xwe ji Xweda re veke. Ban wî bike. Wek got wan morxa de me digot Xwedayê min ka were. Were bi rihê xwe yê pîroz. Were têkeve dilê min de. Were geş bibe di jiyana min de. Saet xweş ya Xwedan. Saet xweş ji bo vê gotinê, ji bo alîkariya te ya bi berdewamî. Bi berdewamî te alîkariya me dike hî Xwedan. Ez navê te pîroz dikim. Ya Xwedan ez te dixwazim ku te wan astengiya li ber çavê min kişif bike hî Xwedan yê ku nahêlin bi kûrahî di jiyana xwe de ez te nas bikim. Çi gunehek veşartî di dilê min de heye. Derfetê bide min ez ji dilê xwe derxînim. Her tiştê ku dilê dilê min pê ve hatiye girêdan, tiştên dinyayê, yê ku dilê min bi wan ve hatiye girêdan ji dilê min derxîne ya Xwedan bihêle ku ez ji wan azad bibim. Ji wan tiştan, ji wan mirovan, ji wan ciyan bihêle ku ez ji wan azad bibim bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Bihêle dilê min her tim ji bo te vekirî bê. Ber sînor tune bê ya Xwedan li hember rihê te yê pîroz. Daxwaziya xwe di jiyana min de bi cî bîne. Bê sînor ê Xwedan. Bere dilê min her tim ji te re vekirî bê. Û bihêle goya Xwedan dilê min îtaeta dengê te bike. Dilê min, fikrê min di her wextî de îtaeta dengê te bike. Ez dixwazim te bi kûrahî di jiyana xwe de nas bikim. Bi kûrahî ez te îxtîbar bikim di jiyana xwe de. Ez dixwazim hey Xwedan bi zelalî, bi rastî, bi pakbûn li hember te bijîm. Tu wê derfetê bide me hey Xwedan Îsa Mesîh. Ez li mê dikim ji bo hemî xwişk û birayên min. Yek bi yek ya Xwedan el mê dikim ku tu xwe bi wan bidê naskirin û jiyaneke jiyanekê derbas bikin ya Xwedan ku bi kûrahî te tê de nas bikin bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Zarokên me jî em vê ji wan re dixwazin. Me teva biparêze ji her xerabiyekê, vî welatî jî biparêze ji her xerabiyeke hî Xwedayê min. Em li wê dikin ku aştiya te were ser vî welatî û welatê me bi tevahî bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek saet xweş hey Xwedan te dengê zarokê xwe diwîsê û di pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ya ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînê. Gelê Xwedan dibêjin. Saeta we gelek xweş xweş û birayê min.